Belê temaşevanên hêja hejmarek malbatên ji Rojavayê Kurdistanê ku li Sûdanê asê mane hene yek ji wan jî Mihemed Enter Mihemed Elî ye ku kurdekî Rojavayê Kurdistanê ye ji bajarê Şindî yê Sûdanê dê li gel min be. Silav bo te kekê Mihemed. Kekê Mihemed destpêkê de dixwazim bizanibim hûn çend malbat in, gelo hûn li heman cihî dimînin? Di wê derbarê de ger tu me agahdar bike. Kek Cemal Serçavan hela û sal e. Kek Cemal em Kurdê Rojava dorê 270 malbat in. Em min perîşan bûne, milet pir perîşan bî ji Asîmê berê milet gîşkî Va malbatane gê Asîmê bûn û gê Asîmê derketin. Ana ez dixwaz 180 kîlometr dûra Asîmê me. Milet pir perîşan bî, weda pir taban e. Belê. Kekê Mihemed di vî şerê de gelo tehde li we bû, rewşa we çawa ye, di wê derbarê de ger tu min agahdar bike? Kek Cemal ê merî me di makîneyê xwe dizdan hîsabê dest girt û heya niha wendan e. Sûrelî me em bên ne Kurd bûn dûrî 10 û 2 heb 10 û 3 heb hatine kuştin. Tesîr pir hate miletê Rojava pir û hemî Sûrî gişkî taban milet şe'bê Sûdan gişkî. Belê kekê kekê Mihemed yanê hûn niha zêdebariyê we li Şindiye li Xertûmê ne li kû derê ne û wekî hejmar tu zanî yanî hûn çend malbat in ê ku hûn asê mane li wê derê? Malbat pir in. Malbatê Rojava 270 malbat in. Ez nav xwe ez vê sibê li Asîmê bûm. Ez nav hatime Şindî. Milet pir şindiyê û milet pir erd berhê wîlet erd bedirhê û milet pir ê çûyê Dingulê ye, Dingulê 5 kîlometr dûra Asîmê ye, pir çûyê Medenî ye, Medenî dûrê 180 kîlometr dûra Asîmê ye û milet hinek jî siba da elasa siba disba herine Borsodan milet yanî mecbûr bîye dirivê ye herê Borsodan belkî Ey ey terîqê bê ku derkeve. Em jî bangînê dikine cenabê Mesûd Berezanî ku yardimiyakê me re bike, bangînê dikine Mezlûm Ebdî, kek Mezlûm Ebdî bangîniyakê ji me re bike. Pir perîşan bûne. Miletê Kekê Mihemed nuha ew alîkariya ku hûn ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji Dezgeha Xêrxwazî ya Berzanî dixwazin bi çi şiklî hikûmet û Dezgeha Xêrxwazî ya Berzanî dikarin alîkariya we bikin? Em alîkarî dixwazin taban metar li Bûrsûdan e. Metar Bûrsûdan e. Teyare werin Bûrsûdan û vî miletî înqaz bikin û binerin. Kekê Mihemed dixwazim bizanibim yanî rewşa van malbatan çawa ye, gelo yanî rewşa xwarinê, vexwarinê, rewşa nexweşiyan wa derbara de Pir zehmet e. Belê. Kek Cemal pir zehmet. Ana em bi xwe ez hatime şindî em çar mal em çar mal du odan dane. Pir zehmet e. Çar êlet yanî. Pir zehmet e. Rewş pir zehmet e. Rewşê milet pir zehmet e. Belê. Ne xew xew e ne rehetî rehetî. Kereba tune av tune xwarin kêm e pir kêm e. Kekê Mihemed hin kes ji ên malbatên Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê ê ku karîbûne ji Sûdanê derbikevin hene, di wê derbarê de agahdarî li cem te hene? Erê pir e. A malbatê me bi xwe, malbatê zarî apê min, lawê apê min em em dorê 85 mal in. Belê. Meriyê me em ji Kobanê ne, navê gundê me jî Xezalê ye. Belê. Spasiya te dikim kekê Mihemed Enter Mihemed Elî ji bajarê Şindî yê Sûdanê li gel min bû û hêvîdar im desteyê alîkariyê demekî nêzîk de bigihê we hemiyan û silavên me ji Kurdistan 24 bo we.